Ji bernameya mîvan û mijara Dengê Amerîka silav û rêz em îro çarenûsa girtiyên DAIŞ li Sûriyê li gel mîvanên xwe gotûbêj dikin. Serokê Amerîka Donald Trump bang li hevkarên xwe yên Ewropî kir ku welatiyên xwe yên DAIŞ wergirin û wan dadgeh bikin. Trump got ew naxwazin çekdarên DAIŞ li ber çavên wan derbasî Ewropa bin, lê alternatîva wernegirtina çekdarên DAIŞ'ê wê ne baş be û wê demê Amerîka wê neçar bibe wan azad berde. Ev çekdarên girtî çiqas metirsî ne li ser civakê û çarenûsa wan dê çawa bê çareserkirin? Ji bo şîrovekirina vê mijarê em bi xêrhatina du mîvanan dikin. Li vir li stûdyo rojnamevan Sêrwan Qiço bi me re ye. Tu bi xêr hatî kekê Sêrwan. Gelek spas. Ji bo bernameyê û bi riya Skype jî Ebdulkerîm Omer hevserokê Komîta Pêwendiyên Derve ya Rêveberiya Xweser a li Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê ku ji Qamîşlo bi me re ye. Mamoste Ebdulkerîm tu bi xêr hatî. Tu dikarî jimarên dawî yên DAIŞ'ê DAIŞ'î yên ku li cem we girtî ne ji me re ragihînî eger em bidin ber çavan ku di van demên dawî de jî jimarek çekdarên din xwe radestî we kiribû. Ser çava şevbaş û silav û rêz. Bi rastî ew hejmara deqîq heta niha li cem me tune ye ji ber ew hemla talî a Bagozê hîn bi dawî nebûye û rojane hejmarên nû têne girtin çi ji çeteyên DAIŞ çi jin û zarokan. Lê tiştê ku ez karim bêjim ew hejmar gelekî mezin e yanî heta niha derdora 800 çeteyên DAIŞ, zêdeyî 1500 zarok û zêdeyî 700 jin ji 49 dewlet e. Ev nake ez behsa çeteyên DAIŞ û jin û zarokê beyanî dikim ê muhacir. Yanî ji wa bêhtir çeteyên DAIŞ û jin û zarokê Sûrî jî hene. Ji bo wilo jî barê me pir pir giran e, em bi tena xwe nikarin rajnê û hebûna wa li cem me xetereke ser me jî û ser tevaya mujtemeyê diwelî û ser ew civakê ku jê hatine. Mamoste Ebdulkerîm we te bi xwe yanî te wek bê ev doseya di destê te de bû te bi xwe jî çûyî welatên Ewropî te ev pirsgirêk li gel welatên Ewropî derxiste holê yanî ew welat ji we re çi dibêjin? Yanî rast e, yanî mixabin min got ji 49 dewletan e, welatên Ewropî jî û welatên dîtir jî û hevalbendê me di koalasyonê de yanî bi tevaya xwe dibînin ew pirsgirêkeke ew çeteyên DAIŞ ji welatê we derketine û li deverên me ne û dibêjin hem me bera li deverên we bin û dixwazin ji ber wê pirsgirêkê baz bidin yanî hinek hênceta dibêjin ew hêncet bi rastî ne rewa ne. Û di wê de pir pir şaş in. Yanî çawa DAIŞ û xetera DAIŞ û dewleta DAIŞ li deverên me bû lê xeter bû ser tevaya mirovahiyê, dîtarê kolasyon an koordîne di nav me û kolasyonê me muwaceha wê kir û encamê wê jî tinekirina dewleta DAIŞ wek dewlet bû. Ev pirsgirêk jî ji tedayatê wê ya. Yanî ev hejmara mezin ji va çeteyên DAIŞ'ê yê ku li cem me hûn zanin, Ew devera me ewlekariya wê wilo bi temamî di aliyê siyasî de û di aliyê leşkerî de tune ye, gefên Tirkiyê hene, gefên ji cîhatin dî hene. Yanî ew êrîş bên ser deverên me şerek nû çêbibê, tevlîhevîk çêbibê û bibê derfet ji va çeteyên DAIŞ ku ji girtîgehê xwe baz bidin. Yanî ji nû vira wê bibin xeter ser me jî. Û ser civaka gojê hatine û ser civaka navdewletî jî. Her hale diyar e ev welatane bi rengekî ji rengan yanî bi rola xwe rabin û tiştekî bikin. Di vê derbarê de em zanin Serokê Amerîka ev yek gotibû, gotibû ku welatên Ewropî yanî bi taybetî Brîtanya, Fransa, Elmanya vê yekê ew bikin. Kekê Sîrwan yanî di rojan berê Serokê Amerîka Donald Trump di twîteke xwe de gotibû bang li welatên Ewropî kiribû ku Divê van wergirin, eger wernegirin wî wiha wekû bi zimanekî gef lê xwarinê jî gotibû eger ne em ê wan azad bikin. Yanî tu dibêjî ev ev rastî metirsî ye ji bo Amerîka bi taybetî? Bi rastî metirsî ye ne tenê ji bo Amerîka, ji bo civaka navnetewî bi giştî, ji bo hemû cîhanê. Yanî mixabin Ewropa bi vî vê metirsiyê bi awayekî cidî wernagire. Mixabin Ewropa. Heta niha ji dersê xwe nî berê fêr nebûne ji wexta ku endamên berê yên Qaîde û grûpên din yên terorîst li seranserî cîhanê di zindana dihatin girtin. Endamên wan welatên Yekîtiya Ewropa bûn yanî welatiyên welatên Yekîtiya Ewropa bûn lê mixabin heta niha gaveke berbiçav û û praktîk ji alî Ewropa nehatiye kirin. Rast e Trump bi awayekî populîst, bi awayekî şebî ev ev yek anî holê lê rastî ew e Trump jî xweş bê ji wek Doktor Ebdulkerîm Qamişlo got yanî eger hat Rewşa herêmê ne aram e, ne ewle ye. Heger hat û tevlîheviyeke siyasî ewlekarî li herêmê peyda bû, wê çaxê ev ev dora 3000 kes in, belkî bêtirî nêvî ji wan çekdar in, xwedî ezmûn in, ku ev serê çar salayî bêtir şer kirine, wê xeter bi ne tenê li ser Rojava û Sûriye û Rojhilata Navîn lê li ser Ewropa, ji ber ku piraniya van kesan ji Ewropa hene, hatine, bi taybet welatên wek Ferensa, Almanya û Brîtanya. Ev her sî welat mixabin helwesta wan heta niha gelkî xerab e. Bi taybet Ferensa ez bêjim bersiva Trump da jî got na em nikarin niha tiştekî derbarê wan bikin. Yanî bi rastî Ewropa gelekî pasîv e di vê derbarê de. Di nerîna min de jî ew bi xwe tirsin. Yanî Ewropa heta niha ne pênasînê bi dadgeha yanî bi sîstema dadweriyê li Rojavayê Kurdistanê dike. Yanî eva ku îdara zatî peyda kiriye ne jî dixwaze wan qebûl bike û ne jî dixwaze welatên din alîkar bin di peydakirina pêşneyar û em bêjin çareseriyên praktîk. Evane hemî bend in ya bê kosp û bend in li pêş hewleke çareseriyê yanî lê lê divê dawiyê çi bibe? Divê dawî ev kesana werin qebûlkirin li welatê xwe, li welatê xwe werin dadgehkirin. Yan wek Iraq, Iraq anka çi kesên biyanî ku di nav refên DAIŞ de bûn, Iraq wan li cem xwe bi dadgeh dike û muhakeme bi di riya dadgehên navnetewî, sîstema dadweriya navnetewî pênasîn pê hatiye kirin. Ê yanî Ewropî ne pênasînê bi dadgehên Rojava dikin û ne jî dixwazin van kesan qebûl bikin. Di nerîna min de çareya dawî ew e ku ev kes herin welatên xwe. Ez bawer dikim Brîtanya çend cara kirin lê heta ew sîstema han jî ne bi awayekî bi rêk û pêk û li gor standard bûn. Ez zanim çend kesên endamên DAIŞ bûn hatin azadkirin piştî ku ji ber ku qanûn û yasayên terorê li wan welatan ne wek kiriya ne li gorî pîvan û kiryarên ku li ser erdê li DAIŞ li ser erdê kirine ji ber wilo ev bi xwe wê tevlî hevî be. Waye bes di aliyê yasayî de jî ew welatên Ewropî jî wan jî yanî hicetek heye yanî jî wan jî behane heye ku gelek malbatên van çekdaran li Sûriyê zarokên wan li Sûriyê bûne ne ne welatiyên Ewropî ne ew ê çawa meselen dayikên wan wergirin û bê ku wan bi tenê wergirin yan bavê wan wergirin hinekî pirsgirêkî yasayî jî di vê derbarê de hene ez biçim cem dîsa kekê Ebdulkerîm kekê Ebdulkerîm yanî We di behsa xwe ye, her wekû di destpêkê de jî me gotî, di axaftina we ye li gel welatên Ewropî de ewana hindek pirsgirêkên yasayî derdixin holê. Yanî rast e hûn dixwazin ji wan rizgar bin, hûn dixwazin van vegerînin welatên wan, lê cardin hinek ji wan wek me got yanî zarokên wan li Sûriyê bûne, hinek ji wan bavê wan nenas in, yanî pirsgirêkên yasayî di vê derbarê de hene. Yanî pirsgirêkên pir mezin hene ez ê mînakekê bêjim. Jinên wa çeteyên DAIŞ hene, pênc zarokê wan e, her zarokek ji bavekî ye, her bav ji welatekî ye. Ji bo wilo pirsgirêk pir mezin e, pirsgirêk pir kûr e. Û ji bo wilo min got yanî hebûna we li deverê me ne manaya wê nake ne ser xeter in ser civaka xwe. Çawa DAIŞ xetereke pir mezin bû di îtarê tensîqê di nav me û civaka navdewletî de me karîbû muwaceha wê bikin û encam jî DAIŞ wek dewlet tune bû ev pirsgirêk jî gereke kongirekî, konfransekî navdewletî bê bidarxistin û em bi hevdûr nîqaş bikin çawa bên vê pirsgirêkê çareser bikin. Yanî pirsgirêk pir mezin e û em berpirsyartiya xwe rabûn lê mixabin ne hevalbendê me û ne dewletên Ewropî û ne dewletên din jî kes berpirsyartiya xwe nare bê û her yekê dixwaze vê goka ji agir bavêje nav çavê me û em têrê nakin û ne mimkin e em li cem xwe wa muhakeme bikin û çê nabe ku li cem me jî bên û hebûna wa li cem me jî erê xetera ser me jî bes xetera ser civaka tevayî civaka navdewletî ji bo wilo Rast e kekê Ebdulkerîm yanî tu tu tiştê tu dibêjî rast e û ew mînaka te gotî jî yanî ew jina li gel pênc zarokan û her zarokekî bavekî xwe ji welatekî cuda heye Ew bi xwe ji bo welatên Ewropî pirsgirêk e, her wekû me gotî jî, yanî wextê hûn diaxivin li cem wan, yanî tu na behsa kongrekî navnetewî dikî, dîsa ew kongra wê eynî pirsgirêk derkeve holê di kongrê de. Baş e, tê hûn wekû rêveberiya xweser, hûn ê wê dayikê bişîn kîjan welatî? Yanî ji bo wilo min got yanî ew pirsgirêk çiqa kûr e û çiqa giran e û ew e sebebê ku em dibêjin em tena xwe em têrê nakin, em nikarin rajin vî barî. Ji bo wê jî em dibêjin gereka konferansekî navdewletî çêbibe, gereka kongrekî navdewletî çêbibe. Çawa me bi hevdû re muwaciha DAIŞ kir gereke bi hevdû re jî dê tarê tensîqê di nav me û civaka navdewletî de bi hevdû re em karibin vê çareser vê pirsgirêkê çareser bikin. Wexta tu dibêjî dewletin Ewropî hinek pirsgirêka wan yasayî hene nikarin. Nexwe em ê çawa bikin li vê derê? Ew hejmara herî mezin min got yanî belkî hejmara wan kê piştî bi dawîkirina hemla Baxûsê zarok bikin zêdeyê 2000 zarokî ji 49 dewletan e. Wilqa hejmarek mezin jina û ji çeta têba em ê çi wana bikin? Ji bo wilo ez dibêjim yanî bi vî şiklî em nikarin li cem xwe bihêlin. Ji xwe em tu cara jî em li cem xwe naşînin dadgeha. Yanî em hewldanê xwe bikin heta talî di rêya rêyên dîplomasî de, di rêyên siyasî de, di rêya raya giştî de, a ragihandinê, Netewên Yekbûyî, Xaça Sor a Navdewletî alîkarî bi me bibe. Ji ber bar pir giran e. Ji ber em tena xwe nikarin rajinê. Rast e. Baş e yekekî Sîrwan yanî niha te behsa wê yekê kir ku divê ev werin welatê xwe. Ev welatane me got ji bo hinekan zelal e û renge dibe ku dawiyê de jî bigihin çareseriyekê ku wan wergirin. Lê ew mînaka ku mamoste Ebdulkerîm anî yanî jina li gel pênc zarokan û her zarokekî bavek e û her bavek ji welatekî ye. Hindekî ji aliyê yasayî de pirsgirêk hene. Hinek Amerîkî bi xwe behsa vê yekê dikirin di derbarê ku yanî pêşbîniya ku ew renge bêne wergirtin û bo Guantanamo bêne şandin. Yanî ev ev çawa tê xwendin ji aliyê em bibêjin nerîna giştî Amerîka de yan hîn ev mijareke nû ye tu çawa dibînî? Ez bawer nakim wê li ser erdê îmkana vê yekê hebe ji ber gelek sedeman yek jê ewa gote û dektor jî behs kir ku ev zarokana ji gelek bavanan û ji gelek yanî heger tu bêji gelek cinsî ne tu nikari wan qebûl bike ku di bin di bin siya yek sîstemê de. Ji ber wilo yanî gelek mînakên li Efrîqya hebûn bi rastî gava konflîkt û nakokiyên li Efrîqya çêbûn bi taybet welatên wekû Sûdan, Sierra Leone û Darfur yanî Kînya li wan deveran programek hat çêkirin yan rêxistinek hat çêkirin bi navê zarokên windayî, Lost Boys. Heta niha jî kesek kesê endam li wê yanî êgo mezin bûne êgo bûne xwedî jin û zarok. Ew jî ji gelek welata hatibûn ji ber şer û nakokiyê kesî nizanîbû bavê wan kî, kesî nizanîbû bavê wan eslan li ku mane, sax in yan mirî ne. Karîbû wan kom bikin. Amerîka serkêşiya wê yekê kir. Gelek welatên din pêşeng bûn wek Ferensa, wek Îtalya, wek Îspanya alîkar bûn di vê yekê. Di texmîna min de di vê halê de divê tiştekî wek wêna were holê. Yanî programeke navneteweyî bi serkêşiya Neteweyên Yekbûyî, bi serkêşiya Amerîka, bi ya zilhêzên cîhanê ku karibin bi rastî rê bidin ber xwe. Ji ber ku 100% desthilata xwecihî li Rojava nikare vê yekê rabe. Yanî heta li ser asta karên roj roj bi roj nikare yanî tu van kesa heta kengî dikare wan xwedî bike, heta kengî dikare wan li cem xwe bihêle. Bi taybet di demekê de ku rewşa siyasî yan asoyên rewşa siyasî ne diyar in û ne zelal in. Ji ber wilo di texmîna min de Divê desthilatên Rojava, ez bawer dikim Doktor Ebdulkerîm û hevalên xwe li ser vê yekê kar kirine bi hinek welatên Ereb wekû Sûdan, wekû Tûnis, yanî wek bi îngilîzî dibêjin retail politics, yanî siyaseta mufereq li gerê bikin. Ne bêjin rast e konferansek navnetewî wê balê bêtir balê bikişînin ser wê bêtir rêxistinên navnetewî werin li ser wê yekê bixebitin. Lê gava ku tiştekî xwedî encam yanî yan karekî bi encam û di wexteke kin de dixwaze divê tu divê na divê tu bi welat bi welat tu danûstandinê bikî ji ber ku her welatek rewşa wî cuda ye. Brîtanya carekê qanûn derxist ku çi kesên ku tevlî DAIŞ bûn yan rêxistinê din yên terorîst em ê cinsiyê ji wan bistînin. Divê tu Brîtanya teamulê bikî ser wî esasê ku siyasetên wê nê xwecihî hene. Ferensa ne wek Elmanya ye. Elmanya ne wek welatê erebî teamulê li gel van kesa dike. Ji ber wilo divê bi rastî bi yanî rêveberiya xweser li Rojava bi awayek yanî bi awayekî eqlane teamulê gel vê yekê bike ji ber ku bi rastî problemeke cidî ye. Wê cidî xetera wê û metirsiya wê piştî temambûna DAIŞ yanî piştî tunebûna DAIŞ bi awayekî leşkerî bi temamî wê wê çaxê wê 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 ziyana wê derkeve. Belê. Ez biçim cem mamoste Ebdulkerîm careke din. Mamoste Ebdulkerîm yanî behsa wê yekê dibe rengê jî bibe di van demên pêş de ku yanî ew kesên we girtî her hal we di kampekî de we di zîndana de hiştine her jimar mesir dibin zîndan têra wan nakin dibê kamp ji wan re bên dirustkirin û di bin nobedariya we de bin yan bibêjin hêzên navnetewî de bin Ev bijar çawa tê tê dîtin ku li herêmê, em bibêjin li herêma we li bakurê rojhilatê Sûriyê kampek ji bo wan bê dirustkirin, ew jî pê pê yanî wek dibêjin bi çavdêriya nobedarên netewe Neteweyên Yekgirtî bin yanî hêzeke din e ku li ser wê were lihevkirin be hûn bi xwe bin. Nobedariya wan bikin û wan li wir vehewînin. Ev bijar çawa ye ji bo we? Yanî di wê de jî civaka navdewletî û hevalbendê me di kolasyonê de alîkariyê bi me re nakin. Ji xwe jin û zarok di sê kampa de ne. Kampa Roj û kampa El Hol û kampa Eyn Îsa û em yanî nêzîkbûnê me li gorî nêzîkbûnê me ji koçbera û û nazeha re ne û di wê de jî alîkarî bi me nabe. Alîkariya ku civaka navdewletî û saziyên Netewên Yekbûyî û saziyê NGO dikin 5% têra pêdiviyê wan nake. Ji xwe ê girtî jî çeteyên DAIŞ ew di girtîgeha de ne, ew girtîgehê me jî nînin. Yanî di wê de jî em astengiyek mezin derbas dikin û alîkarî bi me re nabe. Lê ewa ku kekê Sêrwan gotî ji xwe ji aliyê xwe ve pêwendî û têkilî û bi dewlete re em dikin. Bes di nerîna min de di îtarê diyalog di nav me û dewlet bi dewlet re ev pirsgirêk nayê çareserkirin. Pirsgirêk pir mezin e, pir yanî giştî ye, pir teqîdatê wê hene. Di qenaatê min de gereke dîtarekî giştî de, dîtarekî navdewletî de nîqaş bê çawa bê vê pirsgirêkê çareser bikin. Ewa ku min gotî jineke çend zarokê wê ne, ji çend bavan e, ji çend hewelatiyan e, em ê bi kî ya welatî re, bi kî ya dewletê re em ê pêwendiya bikin. Ji bo wilo pirsgirêkek pir mezin e, pir kûr e. Yanî em bi tena xwe nikarin çareser bikin û bi tena xwe dîtarê dewlet û dewlet de nayê çareserkirin. Û heta niha jî dewleta yekem ê ku hemwelatiyê xwe birine Kazaxistan e, pênc çeteyên DAIŞ'î û 11 jin û seh zarok. Baş e Mamoste Ebdikerim, yanî em niha dizanin ku ev kampên te behsa wan kirî te anî ziman ew kampana yê xelkê sivîl in jî, yanî çawa we ev malbatên DAIŞ'ê û çekdarên DAIŞ'ê tevlî wan kirine çawa bûye? Rast e ne çekdar in, me got jin û zarokên DAIŞ, malbatên DAIŞ lê çeteyên çeteyên DAIŞ di girtîgeha de ne, ew jin û zarok di kampê koçbera de ne û weke ku em em nêzîkbûnê me ji wan re weke nêzîkbûnê me ji koçbera re ji aliyê pêdiviyê wan re, ji aliyê tunduristiya wan re, ji aliyê pêdiviyê we jiyanê re yanî weke ku em nêzîkî koçbera dibin em nêzîkî wan jî dibin yanî û heta mesela ewlekariya wan ji bo me pirsgirêk a lê çeteyên DAIŞ di girtîgeha de ne û ew girtîgehê jî ku têra wan bikin li cem me tune di wê de jî alîkarî me nabî. Belê, belê. Baş e kekê Sîrwan yanî em dîsa vegerin cem ser axaftina Serokê Amerîka dor yanî ev gefxwarina li van welatan a. Yanî ev welatana her wekû me axaftina xwe de got te jî got û kekê Mamoste Ebdulkerîm jî got yanî pirsgirêkên yasayî hene divê bi wan re rûnin bi awakî yasayî vê vê yekê çareser bikin. Yanî heta eger nebe jî ew bijara ku wan azad berdin çawa li ser erdê tê xwendin yanî tu tu ev qas çekdarî ku ku bi salana şerê te kirin gelek xelk kuştin ev çawa wê ev ê kesên gunehkar wiha kesên mujrim kesên qatil Wiha bi azad bê berdan. Yani çekî pratîkî ye ku bê berdan? Na, ez bawer nakim. Yanî ew ew jî riyek ji riyê Trump e ku dixwaze gefê li li van welatan bikin ku bi erk û berpirsiya xwe rabin. Yanî ez bawer nakim ne Amerîka û ne xeyrî Amerîka kari van kesa yan dixwaze van kesa berde. Eslen yanî nih û şer temam bûyî tê her rabi konflîktek din bîne holê. Yanî ev aya ez bawer dikim wek bîska din jî min got xîtaba beşek ji xîtaba şebewî ya Trump ku Her gav pê siyaseta xwe ya derve û ya hundir jî dimeşîne. Ji ber wilo ez nabînim rast e. Ez a rast dibînim ku Trump xaleke girîng tîne holê. Heta niha Ewropa bi cidî teamul pêr nekiriye lê Trump dizane yanî rêveberiya Trump dizane ku êdî ji niha û heftîkê ji niha û mehekê DAIŞ bi temamî ji xwe safî dibe belkî di nav roja de jî gundê Baxûz temam bibe wê çaxê wê îcar li hev rûnîne wê kamê çi bikin ji ber ku metirsî wê piştî rawestana ji ber ku niha ewlewiyet ji şerê DAIŞ di warê leşkerî de ye. Heger ew şer nema wê çaxê wê mecbûr bibin teamulê vê bi vê faylê bi vê doseyê re bikin. Trump vê yekê dibêje ji ber ku Trump dizane heger Ewropî û şirîkên wî yên Yekîtiya Ewropa bi vê yekê ranebin, bi erkê xwe ranebin, bi taybet welatên ku ev kes jê hatine yanî welatiyê wan in, Wê stûbarî bêtir li ser Amerîka be û ew Trump naxwaze ku vê yekê bike, naxwaze ku Amerîka tenê bi vê yekê rabe. Ji ber ku bivê nevê piştî mesela leşkerî temam bibe, divê teamul bi awayekî berfirehtir li gel vê doseyê bibe û di texmîna min de eger eger ji xwe me wek dektor jî got mesela ku tu li Rojava wan bide dadgehkirin, Ne praktîkî, aslen nayê holê, nayê qebûlkirin û belkî Ewropa jî qebûl nake vê yekê, yanî civaka navnetewî qebûl nake. Ji ber wilo yanî divê. Baş e, yek ji sedemên qebûlnekirinê ku te gotiye ew e ku yanî ewna. Wek vê pênasînê bi dadgehên Rêveberiya Xweser nakin ku ew qebûl nakin ku li wê derê jî bêtin dadgehkirin. Ez biçim cem Kekê Ebdulkerîm. Kekê Ebdulkerîm yanî baş e eger ev welatên Ewropî pênasînê bi dadgehên we nakin û hûn jî em dizanin ku axaftin bi rengekî ji rengan guftugo, diyalog di navbêna we û rejîma Esed de heye. Gelo ev xal derketiye holê eger rêkeftinek çêbe, eger hûn lihevkirinekê li gel rejîmê bikin, di encama wê de renge hûn wan DAIŞ'iyan, van çekdarên girtî radestî hikûmeta Beşar Esed bikin û dadgehên wan jî dadgehê dewletê ne û fermî ne û renge Ewropa pênasînê pê bike. Yanî tiştekê wisa tune ye, ji xwe Tiştek di nav me û hikûmeta Sûrî tune ye. Du hevdîtin çêbûne, di wê de jî wek rejîm ne cidî ye û ti diyalogek cidî jî çênebûye û rejîm bi hişmendiya berî 2011 a dixwaze careke dî di aliyê leşkerî de tevayê Sûrî kontrol bike û ew ya ne mumkin e. Ji bo wilo ev ev pirsgirêka zan dikim ê gelekî dirêj bike û niha nebûyî cihê diyalogê, cihê nîqaşê û ti nîqaşat ne ji bo vê mijarê û ne mijarên dîtir cedîd nav me û rejîmê de çênebûne. Yanî gelek tê gotin di diriya dezgehên ragihandinê, mesela rejîmê, mesela Iraqê, mesela hûn bibin sînora wa ba berdin. Yanî ev ya tune ye. Yanî ême ji xwe yek ji yek sebebê ku ev qa çeteyên DAIŞ û jin û zarok ê ku berê xwe didin cih û deverê me ew nêzîkbûnê me li gorî Peyman û uhudê navdewletî ye. Yanî ew baş zanin ew jin û zarokê DAIŞ'ê gotên cihê me em we dixin kampê koçbera de me pêdiviyê we nake peyde dikin. Ew baş zanin nêzîkbûnê me jî heta çeteyên DAIŞ re li gorî peymanê navdewletî ne û heta ku demekê li vir herin dadgeha de jî ew hikmê îdamê jî li cem me tune. Ji xwe ev nêzîkbûnê me yê ê mirovahiyê însanî Ew dihêlin ku barê me giran dibe. Yanî ême da lê xwe de. Yanî em wa radestî rejîmê jî nakin û em wa radestî hikûmeta Iraqê jî nakin û ne mimkin e jî em wa hema wilo berdin. Ez dibêjim ewlekariya vê deverê di aliyê leşkerî de, di aliyê siyasî tune. Hinek tevlîhevî çêbê, êrîşên aliyê Tirkî çêbin, cîhatên dî çêbibin û hinek tevlîhevî li vê deverê çêbe ew ê bê çend sed wa weya ji girtîgehê xwe baz bidin. Em Ne tenê wiha mamoste Ebdulkerîm yanî ne tenê ev ên ku nav destê we de ne yanî di dema rêzgarkirina Reqayê de pirsgirêkên wiha hebûn ku di nav xelkê sivîl re ew jî ji parêzgeh ji Reqa nava bajarê Reqayê derketin hûn bi xwe yanî anha îro behsa we yekê dibêje ku 300 çekdarên wan di herêmeke geleke biçûk de maye û naxwaze xwe radest bikin û daxwaza riyekê dikin ku ji wê herêmê derkevin nizam wê bi ku ve biçin. Herhal ev pirsgirêkane hemî yanî ne tenê ev ên girtî ku di nav destê we de, ev ên ku li dervayê di nav xelkê sivîl de çiqas metirsî ne li ser we. Û bi deha yanî niha Kekê Sêrwan got jî ji xwe bidawîkirina hemla Bagosê nayê wateya bidawîkirina têrorê. Yanî DAIŞ wek dewlet ji aliyê cografî de tune dibê. Lê bi deha ew şaneyê razahê hene, di nav civakê de hene, bi sala ew dever bin kontrola wa de hene. Yanî ew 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 atmosfîrê ku ku tîror tê de xurttir bê, mezintir bibê hê hê heya. Ji bo wilo pirsgirêk pir mezin e. Wek ku te anî ziman ne girêdayê bi vayê golcema an 200 300ekê gomayî. Yanî pirsgirêk ji wilo gelekî meztir e. Ji bo wilo em dibêjin em bi tena xwe nikarin tê em tena xwe têrê nakin. Divê alîkarî bi me re bibê. Rast e. Baş e kekê Sêrwan yanî behsa jimaran bû ev girtî û negirtî yanî jimarên divê yanî berpirsên Amerîkayê ev ên ku li dijî terorê kar dikin behsa yanî texmîna wê yekê dikin ku 45,000 çekdarên DAIŞ'ê ji 110 welatan Derbasî Sûriyeyê bûn şer kirin. Herhal jimareke mezin ji wan hat kuştin. Lê ev ê din giş bi ku de çûn? Nebe yanî yanî meqûl lê ne ku bêje 45,000 çekdar hemî hatin kuştin. Helbet na. Yanî jimarek mezin wek te got hatî kuştin. Çi li Sûriyê bi çi li Iraq bi, çi ji aliyê Pêşmerge bi, ji aliyê Artêşa Iraqî bi, ji aliyê YPG û QSD bi, ji aliyê rejîma Sûriyê û Rûsya bi. Yanî gelek cebhe li dijî DAIŞ hebû heta ku gihişt rewşa îro em tê de. Lê gelek ji wan em ji bîr nekin ku hîn gelek xeliyên razayî hene li seranserî Sûriyê, bi taybet li Iraqê jî. Yanî deverên wekû parêzgehên Diyala û Selahedîn û heta li Kerkûkê jî ji xwe li enbar wan li badiya Iraqê, sehra Iraqê gelek hene. Li Sûriyê jî niha em ji bîr nekin li badiya Himsê jimareke mezin ji DAIŞ hene ku ne rejîma Sûriyê wan wan kare wan kontrol bikin. Ne mesela wan kontrol bikin, nikare û destê xwe deyîn ser wan wan zeft bike. Li parêzgehên wek Hema gelek xeliyên razayî hene. Gelek ji wan di rewş di rojekê yanî di wedehekî ji wedeha de. Tevlî çekdarên din yên opozisyonê li li parêzgeha Idlib bûn, yanî tevlî Heyet Tehrîr Şam û û grûpên din yên ku li wê dekê ew bi xwe şerê hev nakin, DAIŞ karîbû xwe têxe bin baska wan de û gelek xeliyên razayî li wir jî hene yanî ji pêvî evê ku hatine girtin evê hîn jî ku piştî temambûna Kampêna Baxozê wê werin wê werin girtin. Ji ber vana bi ti derî narin. Yanî piştî di demekê de her kesî bawer dikir ku DAIŞ li rojhilat li başûrê Sûriyê êdî temam bûye, tê bîra we vê havînê bawer dikim meha hefta bû ew teqîna mezin li dijî Durziyan li başûrê Sûriyê li Swêda hat pêkirin. Yanî DAIŞ wê hergav xeter bimîne. Wek doktor jî got DAIŞ ne tenê bi temambûna xîlafeta wan îslamî wê tune bibin na. Hîn îdeolojî li wir e, mejiyê gelek xelka hatiye şuştin. Heta bajarên ku hatine rizgarkirin wekû Minbic, wekû Reqa, wekû beşekî mezin ji Dêra Zorê, hîn jî tirs heye ku bi rastî kes nîn ku mejiyê wan yan di bin bandora DAIŞ de rabûne. DAIŞ teqrîba pênc sala li van devera mayî yanî û sîstemek yanî yanî sîstemeke perwerdiyê hişk û tundrê li wê dekê meşandiye. Ji ber lo bi rastî. Di nav xelkê wê herêmê de jî bi rengî ji renga hatiye qebûlkirin yanî hinek xelkê herêmê bi xwe piştgiriya wan dikin. Bi taybet ji bo Kurda jî yanî gelek hene rast kêfxweş in ku DAIŞ nemayî lê heta niha ne niha û ne piştî 20 salê din jî qebûl nakin ku deselata ku Kurd wan hikûm bike. Ji ber wilo jî ev tiştana wê giş xeter bin ku bibe sedem ku DAIŞ di du, DAIŞ sê, DAIŞ çar jî derkeve. Mixabin rastî wilo ye. Rast ew e. Yek ji welatên Doktor Ebdulkerîm yek ji welatên ku hûn wan tawanbar dikin bi piştgiriya DAIŞ'ê Tirkiye welatekî hevsînor e li gel we û rengek bibe beşek ji çareseriyê eger rêkeftinek hebe eger axaftin di vê derbarê de bibin bi riya Amerîka bê bi riya Ewropiyan bê nizam çawa ye we ev jî ti care dayê ber çavan ku Tirkiye alîkar be di vê derbarê de yan wan vehewîne nizam yanî we tiştek dayê ber çav di vê derbarê de? Yanî ev qa çeteyên DAIŞ ê ku ji tevaya dinyayê hatine derbasî Sûriyê û Iraqê bûne, di rêya dewleta Tirkiyê derbas bûne û ew çeteyên ku ji Sûriyê û Iraqê zîvirîne Ewropa û prosesên irhabî kirine ew jî di rêya Tirkiyê re derbas bûne. Wekî dîtir wexta ku DAIŞ ji cîranê Tirkî bû li Til Abyad, li Ezaz, Yanî ew sînor vekirî bû, alîkarî war dibû, birîndarê wan li nexweşxaneyê Tirkî dihatin îlackirin û kekê Sêrwan jî got yanî gelek ji wan çeteyên DAIŞ ew ên hate got bi ku ve çûna, gelek ji wan nakê cilê xwe guhertine. Ev ev grûpa ev grûpê radîkalê îslamî ê ku bi nav dikirin Dir'l el Furat û ê ku bi nav dikirin Niza Çe û ê ku Efrîn dagir kirin ew ê hemû çeteyên DAIŞ in. Û dewleta Tirk rojekê jî wek dewletek ji dewletên NATO tu cara ne alîkar bû bi vê hemla navdewletî di muwaceha DAIŞ de alîkarî pê re dikir. Û tiştê dî jî yanî hejmarek mezin, hejmara herî mezin ji va çeteyên DAIŞ ê û jin û zarokê ku niha girtî di deverên Rêveberiya Xweser de ji Tirk in. Yanî fa Tirk alîkarî war dikir. Yanî Tirk sebebekî esasî bû ji vê pirsgirêkê, wê alîkarî ware kiriya. Fe çawa wê çareseriyê bikî? Baş e. Ez carek din vegerim cem te Kekî Sîrwan. Tu dibêjî Amerîka yanî her her hal axaftina Trump careke din ji ber balkêş e bi rastî. Ez dixwazim tim carek din vegerim ser wê. Tu dibêjî ew ê karibe fişarê bide ser van welatên Ewropî ku eger wan yanî wekû welatiyên xwe jî wernegirin di çarçoweya rêkeftinekê de nizam yanî çawa li hev bikin wan vê pirsgirêkê çareser bikin ji ber bi rastî jî rêveberiya xwe ser nikare barê wan hilgire. Rast e. Wekû rêvebera koalisyona navneteweyî di şerê dijî DAIŞ li Iraqê û Sûriyê, Amerîka di xwe re dibîne ku bi rastî ew kare hinek tiştan li hevparên xwe yên din çi Ereb bin yanî çi Siûdî û Îmarat û welatên din bin çi jî welatên Yekîtiya Ewropa bi taybet hêzên sereke yanî Ferensa û Brîtanya û Elmanya. Yanî wê yanî di raya min de gerek berî her tiştî ev kesên ku hîn girtîne, ev 3200 kesên ku girtîne çekdar û sivîl û malbatên wan divê alîkariyeke yanî programek were danîn ku alîkariyek ji wan were kirin. Ji ber ku em tev dizanin ne penaber û ne kesên ku ji malê xwe hatine derketin û ne kesên ku ku qesede û YPG ew girtine ti alîkariyê wernagirin. Gava yekem ew e ku karibe Amerîka programekê bi alîkariya van welatan, bi taybet welatên ku Amerîka timî rexnê li wan dike ku di koalîsyonê de we roleke berbiçav nelîstibû, bi taybet di warê. Wan vehewîne di çarçoweya vê bernameyê de. Ez spasiya te dikim Kekê Sîrwan bibûre ez digim dawiya dema bernama xwe. Sîrwan Qeço rojnamevan tu bi me re wî li vê derê û bi riya Skype Ebdulkerîm Omer hevserokê Komîta Pêwendiyên Derve ya Rêveberiya Xweser a Bakur û Rojhilatê Sûriyê tu ji Qamişlo bi me re bûyî. Gelek spas ji bo beşdarbûna we. Bînerên hêja li vir em digin dawiya bernameya Mîvan û Mijara vê hefteyê ta cara bê bimînin di nav xêr û xweşiyê de.